وەکو هاوڕێیەکی زەکی چەلەبی ئەگەر پێمان بڵێ ڕووداوەکە سەرەتا چۆن ڕوویدا و لە ئێستادا دۆخی تەندروستی چۆن؟ Yani du evari saat takriben 11 şev li beraber kek Muhammed Zeki erişeke terörî pêk hat. Ew êrişî terörî pêştir jî li ser hevalê me pêk hatibûn. Yani êrişkar diyar in, êrişkarê ku êriş dikin diyar in. Ew êrişkaran çawa li nav şerê Silêmanî ew êriş pêk ayine ew ye giring e. Ji ber wê yekê jî yani tenduristiya wî niha jiyana wî xeterê de yani em bêjin hetanî niha jî xeterê ser jiyana wî berdewam dike. Ême li vê derê ne li benda hikûmeta Herêmê Kurdistanê li benda hêzên navxweyên Silêmaniyê ne. Yani ew êriş çawa pêk hat gerek ew êriş bê zelal kirin. Yani li pêştir li ser kek Ferhat pêk hat niha jî li ser kek Muhammed Zeki yani wisa êrişên terorî dixwazin di navbera gelê me da nakokiya durust bikin yani ew êrişana زۆر باشە ئەو کەسانی کە کردەوەکەیان ئەنجام داوە چەند کەس بوون و چۆنێتی ڕووداوەکەمان بۆ باز بکەیت کە دوێنێ شەو ڕوویداوە چۆن بووە؟ yani du şev Zeki Çelebi dixwaze biçe mala xwe li serê xwe biçe ser serê xwe dema diçe nezî serê wî di kesê li ser motorbisiklêtê tên yekser êrişî dikin. باشە چەند فیشکی بەرکەوتووە و دۆخی تەندروستی کۆتا قسەی دکتۆرەکان چیە لەسەر؟ Çar fişekî li bereketiye esta yani esta doktor jî tişekî ew nabêjin yani xeterê ser jiyana wî berdewam e esta nadibin çavderiyê doktorê de.